Li lîstgeha Qamişlo ya Rojavayê Kurdistanê bi dehan Kurd rawestiyane û li bendê ne daxwaznameyên bi destxistina nasnameya Sûriyeyê pêşkêş bikin. Kurdên bi dehên salan bê nasname di vî welatî de di jiyana xwe de zehmetiyên mezin kişandine û ji hemû mafên xwe bêpar hatine hiştin. Zehmet belkî yek nahis illa xuta mektûbe bihsibê çi qasî a yanî tedayî dike yek jî yanî ama mesela xwendinê yanî tê bixwînê tariyet xelas kir dibê tu ne te nexwendî ne şehatê din te û ne tiştek anî me xwend piştî me bekalorya xelas kir em çûn Şamê û em çûn Hesekê me kir û nekir şehade nedan me heta wesîqakê bidin me em xwendina xwe berdewam kir ew jî nekir. Nahiya mesela întîxab û tu dengê xwe bide me nikarî dengê xwe daba heta me nikarî xwe birçe. Heta te nikarî şehada kiswa qet bikire. Tu çûba Şamê divê tu çûba te kaxetek emnî anîba heta te raketiba li fenadiq. Yani icraatên zehmet bû heta divê bes. Bi deh hezaran Kurdên li Sûriyê di çarçoveya serjimariya 62 an de bê nasname hatin hiştin û navên biyanî û mektûm li wan hate kirin. Lewra kesên ku bi salan vê êşê dikişînin xwe weke mirovên mirî bi nav dikin. Kalpiyê me ji sala 35 heta aniha em bê bê nasname bûn heta roja îro. Zehmetiyê çin yanî yanî insan bê nasname ji miriyayî me. Yanî ne zarokên me bi navê me ne, ne xaniyê me bi navê me ne, tişkî me tune. Di çarçoveya biryarnameya sêzdehemîn a Serokê Hikûmeta Demkî ya Sûriyeyê Ehmed El Şera de ji şeşê Nîsanê ve qeydkirina navan dest pê kiriye û dibe heta zêdetirê mehekê jî bidome. Wekî dema destpêkê mehek hatiye diyarkirin, lê dibe ev dem were dirêjkirin. Dibe pêdiviya me bi mehek an du mehan çêbibe. Pirsgirêka me tune ye. Ya girîng em hemû Kurdên ku nasnameyê dixwazin bihewînin. Piştî vê gavê dê nasnameyên nû derkevin û her kes wekî hemwelatiyê Sûriyeyê were binavkirin. Hevdemî wê li gorî peymana 29 ê Çileyê wê mafê Kurdan di destûrê de bê misogerkirin û danepêdan bi zimanê Kurdî jî bê kirin.